Bînerên hêja ji ber rewşa vîrusa korona me xwest rastî ku em roniyê bînin ser çalakî û xebatên yê hunermendên Kurda li seranserî cîhanê û ji ber wê jî me îro mêvanekî taybet anî nav bernama Heftreng da ku hinkî behsa çalakiyê xwe bike û di berî çend roja pêşengehek li Swêdê vekiribû. Hunermend Seyda bi xwe ji xelkê Amûdê ye lê li Swêdê dimîne. Wê mêvanê min be, em ê hinekî behsa ya pêşengeha wî bikin wekî dinê jî çalakiyên ku li Swêdê niha dest pê kirine û çalakiyên wî yê taybet. Lê hunermend Seyda gelek kêfxweş bûm ku tu bû mêvanê min. Pêşî pîroz be pêşengeha te cihê serkeftinê ye û ez dixwazim hinekî jî tu behsa vê pêşengehê bike bi navê ya ku te nav lê kirî navê Cîhana Seyda. Gelkî bi xêr, spas ser têkiliyan û spas ser vê derfetê. Wek te got korona ye û her kes li malê ye û ev hişt ku ez biryar bidim û helbet bi alîkariya dezgeha ku niha ez pêr kar dikim ku em piçkî ruhnanîkê hêvîkê bidin nişteciyan ku cihek heye niha hûn dikarin hazir bibin piçkî bêhna xwe derxin li hunerê agahdar bin û binir. Di bin vê sloganê de helbet û di bin slogana Cîhana Seyda de ji ber ez piçkî bi gelek awayê şêweyê hunerê ez mijûl im. Em xwest ez him abstrakt yanî wek bê tecrîd di şêwekariyê de û him jî wek dîzayner hinek dîzaynê xwe pêşkêş bikim. Belê. Min dît di nav karê te de nav pêşengeha te de wek te got jî tanî ziman ku hinek cuda bûn ji ber ku bi xwe tu dîzayner jî te karîkator jî çêkiriye û tu niha te karê şêwekariyê jî tu dike. Ew lempa te hebû hinekî ez bêjim te hinek tiştên taybet çêkiribûn. Taybetmendiya van tiştên ku di pêşengehê de ji bo te ji ber ku te navê kirî Cîhana Seyda. Taybetmendiya wan li cem te heye tiştekî bi tev girêdayî ji ber ku navê wan jî navnî kurdî wek min dîtin belkî te nav wan kiribû. Ez dixwazim hinkî tu behsa wê bike. Ew xwe lempe a ku te behsa wê kir min navê kirî Solîn. Solîn jî min gelek cîha jî gotiye ji min re tê gotin wek ku ez dizanim ew gula ku tenê li Kurdistanê çêdibe. Û bi swêdî jî gotina sûl tê bi mana roje, roj, rok. Û în yanî di hundir de. Yanî him bi swêdî tê roka di hundir de ew roka ji hundir derdikeve ew ji hundir de ruhnî dide û him jî solîn navek kurdî ye û bi min ve girêdayî wek kurd wek nasnameya me. Him lempe jî û him ew tiştên din ê ku min dîzayn kirine du lempê din hebûn. Ez ê bêjim sênîka ew textê ku mirov ser penêr dixwe. Û xelkê Amûdê ji penêr pir hez dikin. Erê lê penêrê mala xwe nebû bêtir. Ev penêr him em nizanim navê bi kurdî tune yanî ew textekê mirov ser him penêr û swêdî û ewropî cana li ber vîniyê vedixwin. Wek ma ma mazayê Belê belê. Do jê çêkiribûn lê tevana jî ez tim ez materyala kevn bi kar tînim. Ev bingeha ku vê pêşangehê ye. Ez bikaranîna materyalê yê ku me berê bi kar aniye ez dîsa bi kar tînim ji bo ez nebêjim. Heta ku şêwekarî dijî du tabloyên pir mezin di pêşangehê de hebûn. Ew her du jî perdê perdê tariyê yê ku mirov bi kar tîne li vir ji bo mirov rokê cana roj roj dirêj Ava mirov mecbûr e oda xwe tarî bike ji bo tirazê. Ew perdê tariyê ew bi xwe jî ê malê bûn ê ku min avêtibûn min dîsa bi kar anîn min kirin tablo. Bi hinek ji wana min dît navê Kobanî jî. Belê min dît navê Kobanê te danîbû çîroka bîrka min û Kobanê tiştekî wisa di nav yanî ez bêjim taybetmendiyên van karê berhemên te hebûn. Te bi mebest yanî te te ev ev berhemana te wilo bi nav kirî ji da ku yanî xelk nas bikin cihê te tu ji kû de yê tu bi kêv girêdayî ew tiştek wilo bû yan jî em bêjin wek karekî nostaljiya yanî te bêriya wê de dike tu ji ber wilo te derdixîne. Na bêtir wek nostaljiya pir mirov wek hunermend tu jî hunermend tu dizanim me gelo gelek cara di tiştna. kar tîne cuda bi taybet bi yan jî klasîk bi lê me bi xwe ji ber nav bi xwe jî pişniyara wan bû ne ya min bû. Wan dema ez dawe kirim berî salkê gotin te dît tu gelek awayê hunerê tu kar tîne wê xweş bi got navê pêşangehê bike cîhana seyda. Min jî min jî min xweş dît min got min got erê. Ji ber ku bû cîhana seyda min dît pêwîst e ku yek nas bike bê ez ji Amûdê me, ez Kurd im. Tabloyek dirêj ji sê pirçan çêkirim navê wê kir gundê min î Kurd Amûdê û li paş wê min ev tabloya Kobanê a ku 2015 min çêkir piştî enkê di vê rojê de 25 meha şeşa de Ew qetliam, ew karîsa ku bi serê merivê me û dostê me û ehlê me hatin li Kobanê. Min xwest ez wê jî bînim ziman. Ji ber ev meh di vê mehê de çêbûye ku ez ji wê derê me, ez ji wê êşê me. Belê. Bi zanebûn. Belê Seyda ji bo çalakiya ez werim bi giştî çalakiyên bi vî rengî yanê ez bawer dikim rawest karên hunerî çalakiyên hunerî Li seranserî cîhanê bi temamî hema dikar bêje hatibûn rawestandin. Niha ev karê te yanî tu ji wan hunermendê ku ev di piştî yanî em bêjin rewşa korona, vîrusa korona tu ji wan kesê pêşî yê ku te dest bi çalakiyeke wilo berçav kirî di hundirê galîriyekê de. Çawa yê rewşa çalakiya çawa yê vegeriya dîsanê li wê de li cem we wek tu dibîne hêdî hêdî jiyan vedigere û hunermend yan jî çalakiyên hunerî Rola xwe dilîzin wek berê yan na? Na, pir zehmet e bi rastî. Yanî ez niha ez im û keçek din e. Belkî em ê pêşînê di vê herêmê tevî de ku me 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 hunera xwe pêşkêş kiriye. Zehmetiyê wê helbet xelk pir nayên. Lê di roja pêşî de baş bû, nêzîka 80 kesî hatibû, 81 kes hatibû, hazir bûbûn. Pirrê ku ez dibihîzim nivîskî be yan jî bi telefona be bi kêf in. Dibe gaveke di ber di ber rehetiyê de, di ber helwesteke ku dibêje jiyan wê xweş bibe dîsa wê her tişt vegere wek berê. Lê helbet zehmetiyê wê jî hene ez ê bêjim tenê niha bûye. Reklam ya jî ez ê bêjim dengvedanek di riya mass media re, di riya kovara re, di riya Instagram re, di riya Facebook re lê hazirbûn bi xwe na yanî ne wek ne wek berê ye û helbet kirîn gotin jî ne wek berê ye. Û rewşek hîn taybet hat ku ev dema ku niha me pêşkêş kiriye niha ev heftîk pir germ in Swêdê. Yanî germek germ hatiye. Ew jî dema germ tê helbet neştecî dixwazin herin ser avê û ser behra û ser gola. Hew dimîne wele plan kamî herin pêşangeha bigerin ji ber pir germ e heta li pêşangehê bi xwe jî pir germ e. Lê wek gav wek min got yanî manewî û diriya mesmê diyar e pir wek bê heqê xwestin li Swêdê. Belê. Ez ez razî me tabiya qeysê. Belê. Belê Seyda ji bo rojên tê bo paşerojê ev xebata te ya bi tev girêdayî to kesekî penaber, hunermend û kurd ji Amûdê te Amûdê aniyê Swêd û tu pêşkêşî xelkê dike di riya hunera xwe de. Tu proje hene em bêjin gavên din hene ku tu berdewam bike û ya dinê jî dixwazim vêya jî pêv girê bidim. Yanî rola van xebatên bi vî rengî karin derî li ber xelkê li ber miletê me li ber xelkê me vekin. Ku xelk nas bikin xelkê biyanî di riya hunerê re em kî ne, em çi ne, jiyana me çawa yî, em bi çi v girêdayî ne. Li gor tecrûba te. Li gor tecrûba me ev gav bi xwe yanî ez belkî ser wê biaxivim bibe zelal bibe. Ev gav bi xwe ne biçûk e, ne gavek biçûk e. Gundê ku niha lê pêşangeh amade dibe û vekiriye bi xwe gundê zavê qiralê me ye, qiralê Swêdê. Yanî zilamê wek dibêje keça qiral e. Ew keç a ku niha wê ew şûna bavê xwe bistîne. Di plan ew bûn ku wê qiral malbat helbet wê bê dawkirin û bav û diyê zavê wan jî ku hîn li gund dimînin. Bi wê mebestê wê deng baş daba yanî him yekî kurd li gundekî 100% Swêdî ne. Yanî gundekî. Hîn fêrî xerîban hebûne xweşik. Wan ez ez dawa kirime û mala qiral bi dostê qiral bin wê helbet hek hatibana hazir bibana hek ne korona ba şans bû korona. Hek ne korona ba helbet wê mass medya tev li wir ba. Yani televizyon û radyo tev wê li wir bana wê wê girtibana. Di wê girtinê de min xwe amade kiribû yanî min xwe hazir kiribû ez ez bêjim yek ji Amûdê ye, yek Kurd e, yek ji Rojavayê Kurdistanê ye û wê pir xweş ba. Lê korona hat plan gelek hatin guhertin. Heta cihê ku nuha min ê lê pêşaş pêşangehe amade kiriba ew jî hat guhertin. Yanî 200 metrî hat vê lokala ku nuha hûn lê dibînin. Gavên wilo di baweriya min de pir ez bi xwe jê re dibêjim quweta nazik. Yani ne tiving ne bi quwetê tu dibêjî vaz heme. Tu gelkî bi nazikî dibêjî vaz heme. Di baweriya min de pir di mejî dimîne. Di laweyê wek bi erebî dibêjin xwe digire. Û ev ji min tê xwestin wek wek hunermend, wek yekî ku bi civata xwe girêdayî, bi bajarê xwe girêdayî, bi doza xwe girêdayî ji min tê xwestin wek wek erkek ez dibînim her tim. Ji xwe kesek ji min re nabêje lê ez dibînim wek erkeke ku ez bêjim binerin em em merov in, em em jêhatî ne, em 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 ne kîmî we ne yanî. û belkî berî demekê jî ew mûteteklîk hebû me ji te re got ez tu dervî nabînim got em kurd wek şêwekar wek her kesî wek dixtor wek wek çi çi hebe ez xwe nabînim kêmtir ji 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 kesî dî cîhanê. Erê rewşa me taybet e, welatê me tune, me pir zilm û zorî dîtiye, îşkence me pir dîtiye lê ez vê tevî jî bi kar tînim wek quwet. Xibra me Zanabûna min niha ji derdora min bêtir e, ji ber min min bêtir dîtiye. Xweş. Û ji ber vê jî ez dibînim pir pir pêwîst e ku mirov li ser wê astê bilîze. Ji min re gelkî rehet e ku niha ez li Amûdê tenê bêm naskirin û her kes li Amûdê min nas bike û ez bêm xwe yo rehet û serê xwe dêm ser balîfa xwe û razê. Lê ew ne armanca min e. Armanca min ku cîhan me nas bike, ku dervî Amûdê me nas bike, dervî Kurdistanê. Dervî Sûriyeyê, dervî Ewropayê û vî awayî. Belê. Belê ez gelek spasiya te dikim rastî ji bo vê derfetê ku tu bû mêvanê heftreng û ya dinê jî te bi me re hinek tiştê xwe parve kirin, serkeftin pêşengeha te re. Hêvî dikim ku xebatên din wisa ji bo hunermendê me çê bibin, derfet ji wan çê bikarin berhemê xwe bi xelkê re parve kin, serkeftî be, her şad be. Saet xweş û spasiya we jî dikim. Înşallah wek dibêje rojên bê heft reng bin ji me teva re. Spas. Ev bira min program bi xwe gavek pir pîroz e û saeta we xweş be.